Em karin bibêjin rewşa ku em tê re derbas bûn ji destpêka 2011 12 hetanî niha gavên ku hatin avêtin ji bona ku xelkê herêmê bi îrada xwe jiyan bikin wekî hebûna her netewekî Kurd bigire, ji Ereban bigire, ji Suryanar bigire, ji Êzîdî, Tirkman û her wiha gelek pêkhateyên Gulsûrî jiyan dikin. Divê çandên van pêkhateyan, çandê gelê herêmê wê çi qeysî bê parastin, gelek hewldan hatin çêkirin. Bi taybet ji aliyê gelê Kurd ku em Kurd in, me bi tecrûba xwe îrada xwe isbat kir, me bi tecrûba xwe karîbû em herêmên xwe wekî Rojavayê Kurdistanê biparêzin. Sîstemekî ku rêvebiriya xwe ser tê de hat avakirin, di vê sîstemê de ku her pêkhateyek, her netewek, her kesayetek karibe xwe bi xwe xwe birêve bibe, er bêjin karibe erkê xwe li beramberî şoreşê pê rabe, karibe mafê xwe ji vê rêvebiriyê bixwaze, bi vê hevbeşkirinekî ku karibin hevdû temam bikin. Yanî kesayetên ku rêvebiriya xwe ser temsîl dikin û civaka heyê hevdû temam dikin. Ji ber heger civakek xwe neparêze wekî hêza cewherî, wekî em bêjin asayîş û hêzên ewlekariyê, wekî YPG û YPJ hêzên parastinê nikaribin parastina xwe bikin, em hebûna xwe jî nikarin misoger bikin. Bi vê proja netewa demokratîk, proja hevbeş yan yên gelên herêmê ku çandê her pêkhateyekî hat parastin. Niha di dema rejîma Be's piraniyên pêkhateyên herêmê çandên cîranên xwe nas nedikirin. Çandê pêkhateyên kêleka xwe nas nedikirin. Lê di dema şoreşê de di sîstema rêvebiriya xwe ser de ku her kesî karîbû xwe birêve bibe, her kesî karîbû çanda xwe bide naskirin, çanda pêkhateyên kêleka xwe nas bike, ev heya hevbeşiya jiyanê da naskirin. Li kêleka wê jî em karin bêjin hevbeşiya kar jî hat naskirin. Hemû mijar jî girêdayî hev in, mere kari her mijarekî bi hev bigirêde. Di hevbeşiya karên malbatê de ku ferdên malbatê, kesayetê di malbatê de bi giştî her kes bi barê xwe û mesûliyeta xwe rabe, wê çaxê hevbeşiya kar çêdibe, kar ser her kesî belav dibe, bi wê pirsgirêkên jiyanê ê malbatê jî çareser dibin. Dikarin di merhelakî aloz de xwe bixin merhelakî çareseriyê de. Karibin di nav civaka xwe de jî hevbeşiya jiyanê, hevbeşiya karan, hevbeşiya rêvebiriyê, hevbeşiya aboriya ku em hevdû temam bikin, pirsgirêkên jiyanî em ji nav xwe rabikin, ev ya jî dide naskirin. Bi taybet em hevbeşiya mesûliyeta malbatê di navbera jin û mêr de jî heye. Hevbeşiya mesûliyeta rêvebirinê di nav Kurd û Ereb û Suryana de jî diyar dibe. Mesûliyeta kar di navbera jin û mêr di asta di desteya de be, di asta saziyê de be ku her du alî jî biryar û mesûliyeta biryarê distînin û digirin ser milê xwe. Bi vana ev proje hatibû ortê. Em bêjin projakî ku rastî jî Rêber Apo ji bona çareseriya Pirsgirêkên herêmê ku her tim rejîma Be's wekî pêkhate nas nedikirin, rejîma Be's gelê herêmê bi pêkhateyê wê nedida naskirin, mafê wan nedida. Em bêjin her tim tenê pêkhateyên erebî, Cumhuriyeta Erebî dihat naskirin. Bi vê zimanê her kesî jî ne fermî yê ku pê danûstandinê bike yan jî pê xwendinê bike, fêrbûnekê bike. Lê dema ku civaka Herêma Rojavayê Kurdistanê hat cem hev û bi wê civakê em bêjin projakî wekî rêvebiriya xweser derket ku mafê jin tê de tê parastin, mafê ciwana tê parastin, mafê pêkhateya tê parastin, jiyanekî ewqas xweş derbas dibû, jiyanekî ewqesî rehet derbas dibû ku her kesî mesûliyeta parastina herêma xwe rakir. Ev mesûliyet jî me dît çawa ku dema şerê DAIŞ bû, bi hev re civaka herêmê bi giştî parastina xwe kir. Dema ku em bêjin di hundirê vê projeyê dema ku em pêk bînin û li ser erdê pêk hat ku 13 14 sala dirêj kir karîbû xweşçembera aborî xelas bike, karîbû xweşçembera tevahî êrîş û em bêjin çembera ku pêdiviyên jiyanê nikaribin peyda bikin. Lê dema ku me bi hev re jiyan kir me karîbû em. Pariyê jî xwarinê jî bi hev re parve bikin. Me karîbû em xebatê civakî jî bi hev re parve bikin. Me karîbû em xebatê siyasî û diplomasî û îdarî jî em bi hev re parve bikin ku her kes rola xwe tê lîstî, ku her kesî karîbû bi erkê xwe re bi û mafê xwe jî bixwaze. Ji ber wê jî me dît çawa mafê ziman ku zimanê kurdî û siryanî û erebî zimanên fermî bû di nav proja me de û her wiha ku jin karîbû heta astekî mezin ciyê xwe di nav şoreşê de bigire ku wekî YPJ çawa di parastinê de cî girt her wiha di nav sîstema hevserokatî de çawa karîbû cî bigire û her wiha di nav tevahî biryarên ku tên stendin rolekî mezin a jina tê de hebû û pêşengtî jî ji vê ya re kir. Yanî pêşengtiya şoreşa jin di Rojavayê Kurdistanê de ji bona Sûrî bi giştî dikare bike mînak. Bes niha li kêleka wê em dibînin redfe'lê ku derdikevin yan jî em bêjin nêzîkatiyê ku derdikevin ku jin di ortê de nayê dîtin. Her wiha mafê jina di qadên jiyanê de heger siyasî be, heger diplomasî de be, heger di aliyê edaletê de be, heger di aliyê perwerdê de be, di hemû qadên jiyanê de rola wê nayê dîtin û wekî ku pêkhateyekî li ber çav nehatî dîtin û îdî rola wê tenê di malbatê de heye. Ev tenê tê diyarkirin. Lê wekî jin bi taybet tekoşînekî heye, berxwedanîkî hatî kirin. Wê ev berxwedanî û ev tekoşîn wê hîn jî dewam bike. Yanî dema ku jina pêşengtiya şoreşa Rojava kir, ev bû tecrûbakî ji bona tevahî jinên Sûrî, ji bo tevahî gelên Sûrî bi taybet ku em bêjin hêviya me ew bû ku aramîkî mezin li tevahî Sûrî bê avakirin. Ji ber dema ku civak xwe bi xwe xwe birêve bibe, dema civak hevbeşiya mesûliyetê û hevbeşiya kar, hevbeşiya parastinê bigire, ew ê karibe her tim aramiyê bide avakirin. Lê dema ku sîstem û dewlet û qanûn rêvebirî tenê bi wan ve bê girêdan, ew ya em bêjin zehmetî û êş û şer dide avakirin. Ji ber wê jî bi taybet wek jin ew ê her tim tekoşîna jina mezin be, her tim tekoşîna jina xurt be ji bona ku vê bi her kesî bidin naskirin, her kesî bidin qebûlkirin ku rastî jî pêşengtiya şoreşa jin e, pêşengtiya tevahî em bêjin tecrûba û sîstema îrada jin pêwîst e ku hebe. Bi vê em bêjin hevbeşiya kar bi vê tê naskirin. Biratiya gelan bi vê tê naskirin. Parastina xaka welatan jî bi vê tê parastin. Em bêjin divê di erkekî ku dikeve ser milê me teva. Rast e em rastî êrîş û şerekî mezin hatin. Qetil'amên bi hovîtiyekî mezin çêbû. Êrîşên ku li ser jin û zarok û kesên medenî û sivîl hatin meşandin. Em bêjin şervanên û em bêjin şervanên û em bêjin kesên ku parastina civaka xwe, parastina herêma xwe dikirin rastî êrîşên pir zehmet hatin. Xiyanetekî mezin li wan çêbû. Komplokî ji bona ku nakokiyên di nav pêkhateyên herêmê, şerekî birakujî di nav gelê herêmê derbikeve, lê dîsa jî xelkê ku ana li ser axê mane, gelê me yî Kurd bi taybet, gelên Ereb û Suryanî ku naxwazin şer bê lidarxistin, her tim ji bona aramiyê bangawazî dikin. Pêwîst e em li ser erdê vê bangawaziyê bikin. Pêwîst e em her kes destê xwe carek din têxin destê hev ji bona parastina şoreşa xwe, parastina nirxên şoreşa xwe em vê yekîtiyê hîn bêtir xurt bikin.